Gelo surprayza hilbijartinên îro cem te çi ye? Spêde baş kak hekar bo te bo hemî bînerêt Kurdistan 24. Zor spas. Tebîî evroke rojekî mêjûyî ye we hemî dinya û cîhan wekî te gotî yê li hêviya wekî dibêjin result û netîca van hilbijardina ka dê çi lê çunku mesîrê hemî cîhanê û Emrîka rebit kiriye bi vê hilbijardinê. Ev hilbijardina bi heqîqet yanî gelek diyar e ku giring e. Şerekî şer e navbeyna qeziye ne qeziye Trump e û Kamala Harris e. Şerê du fikiran e ku her duk jî hemî xelkê Emrîka û hemî cîhanê jî li gel wan a tecrubeyê hey. Wekî me dîtî çar sal e Donald Trumpî hukum kir û ev e çar sal e jî Kamala Harris hukmî dikit ku hukmê wan her duka diyar e bo hemî dinyayê û bo Emrîkiya ka kîşk baştir biye. Tebîî zor xelkekî hey keyf bi siyaseta Trumpî diêt û geleka jî ya Demokrata diêtin ya Bidenî û Harrisê. Belê evroke bi nezeran bi re'ya min Xelkekî zor hewlatiye Emrîkî ku ew e qerarî diditin, çunku ew e çi dengdanê ne cîhan e çi dengdanê dikitin. Bi re'ya min û ku wekî dibêjin îhsasa min ku li gel xelkê Emrîka û bi çi şêweyekê disehkitê, ez dibînim morala ku ev ê layengirê Trumpî pitir e ji yê Kamala Harrisê. Belê kayka tu kewata tu kîjan layengirî gelo? Ev e pisyareke şexsî ye dibî cav jî nede. Weke hewlatiyeke Emrîkî Kurdî bêguman. Tebîî nexêr ne ne tiştekî gelek hewlatiyek Emrîkî min heqê heye ez dengê xwe bidim kê belê vê carê min da Donald Trumpê. Ser çi binema te da Donald Trumpê? Ez dengê xwe yanî ez ne peşêman im. Kak Hekar wekî min gotî te te çar sal hebîn li gel Trumpî û çar sal jî ev em ê di hukmê Bidenî û Harrisê danîn. Eger em bên Ke bo hewlatiyekî ku jiyana min û eyalê min û biçîket min ez ê li Emrîka danim mit hukmê siyaset wextê hukmê Trumpî de rastî yanî jiyan sanehîtir bî wekî dibêjin bihayê tiştî erzantir bî enerjî erzantir bî bace zerîbe kêmtir bî û dîv de jî siyasetekî bi rastî li yanî siyasetek me dît ku gelek ji exlaqiyata derket ema wisa baxivîn yanî ku hurriyetek û berfireh da yanî xelkekî wekî dibêjin ev ê muxederata û heşîşê û bêjim te jina û kur xwe bikite kiç û kiç xwe bikite kur yanî ev tiştê henê Rastî ne bes ez. Ewelen êk ku ewîdiya me qebîl nakit vî tiştî, ne dînê me, ne exlaqê me, ne ewîdiya me. Belê dê ên ku xelkekî hey bes dê bêjitin min keyf bi Trumpî naêtin çunku Trump mirovekî şêt e, mirovekî ewîdiye. Bi rastî siyaseta Amerîka ne ser şexsî çitin. Amerîka dewletekî muesesat e. Emrîka xelkê du tiştê divên. Du tiştê gelek giring in bo xelkê Emrîka û bo hawlatiyê Emrîkî. Êk ji wan a jiyana wan berfireh bit, jiyana wan xweş bitin, bişên ku ku mangane bişên wekî dibêjin bîlêt xwe biditin, çi kirê bitin, çi kehreb bitin, av bitin, zerîbe bitin. Bi rastî ez dibînim ev her du tişte ku Trump carek dî bi ser ê xist û piştî ku Trump yanî cara duwê xelkekî Trump ji bîr kir. Belê siyaseta Demokrata wekir ku ev miletê Emrîka carek dî piştgîriya Trumpî kir û ez dibînim jî be cara êkî ya komarî Belê bêguman li ser erdê pêşveçûn hene kêmtir demijmêrekê hatî maye ku hilbijartinên serokatiya Emrîka bi dayî bên. Trump doh pêr jî behsê hindê kir ku qaşo saxtekarî bêne kirin. Kamala Harris dibêje Trump ditirse bi hindê behsê saxtekariyan dike. Niha jî careke din Trump gumana saxtekariyan dixate di rojevê de. Kewata gelo ev serince tu nabînî ku heta vê gavê jî Donald Trump îtîrafê pelbijartinên 2020 an digel Biden nake her dibêje saxtekarî hatine kirin ku ew neşiya serkeve. Ev e jî nek newekê gumanê ye gelo ku li xwe bawer nîye ser bikeve. Ta heke ser nekevît ev ê wereqê bi kar bînît. Nexêr kak kar yanî waqi'en sextekariyê heyî di hilbijardina Amerîka de. Yanî ji berî heftiyekê ku li vêrê li Washington Virginia hakimê Virginia 4800 dengdar dîtin ku ne hewlatiyê Amerîkî ye heqê wî nîne biçit dengê xwe bidit. Demokrata bire mehkemê got bila dengê xwe bidin. Hakimê Virginia Glenn Youngkinî çû wekî dibêjin Mehkema Dadgaya Bilind, Supreme Court, şikayet kir û gotî dîv destûra Amerîkî nabitin hawlatiyê Amerîkî bi tenê heqê hey dengdanê biditin. Mehkema Dadgaya wekî dibêjin Bilind û ya Supreme Court qerar da Bû hakimê Virginia û gotê heqê te ye û van mirova bîne derê. Yê hey saxtekarî bes ne bi wê jimarê ye. Ez bêjim wextê hilbijardinê de Trump yanî wekî huşdariyek da da demokrata ku vê carê muhawelê nekin wekî cara sala 2020 ê hate kirinê li gel min. Ev rûkeşnîka Yê derdkevit KKKar sala 2020 ê here sehkê li Arizona nêzîkî 600,000 denga hemî dengêt sexte bîn. Yanî 2020 ê ji ber koronayê ji ber ewîdiyê. Belê ev rûke pisyara Trumpî kirin piştî çûy dengê xwe day. Gotiye tu çi carek dî wekî sala 2020 ê nakê ke xisaret bî? Gotî qet ma negotiye û ez we nabêjim jî. Belê vê carê demokrat in yê sexta wan a yanî tînin der. Yanî ev rûke li Pennsylvania şeş ciha cihê dengdanê, binkê dengdanê. Ev rûke li Pennsylvania ku wîlayetekî zor giring e û muhîm e. Wekî dibêjin ew mekînê dengdanê etel êxistinê û carek dî çûn şikayet kirin du saeta wexit dirêj kirin ku şîna saet heftî mexreb kirine heta saet nehî şevê ji ber wê texîrat. Belê kaka tu ev sebaretî navxwe ya Amerîka. Bo min û te giring e em behsê siyaseta derve ya Amerîka bikeyn. Tu dizanî jî tu siyasetvanekî Kurdî û li cem te giring e jî gelo kî serokê Amerîka kîş kesê biçîte qesrê wê bikar be bi taybetî di çarçovê siyaseta derve ya Amerîka em ê behsê devera xwe bikin. Li ser demê Biden komeke faktan heye, zanyariyan heye. Şerê Ukrayna çêbû li 2022 Sibatê. Pêtirî salekê şerê Xezze çêbûye. Ev şer teşe nekiriye, berfireh bûye. Pêtirî deh caran Blinken seredana Rojhilata Navîn kiriye, ev şer ne aram kiriye. Her tiştekê Netanyahu kiribe ber û vaca xwesteka Biden bûye, guhê xwe nedayê. Şer digel Hamas kiriye, digel Hizbullah kiriye, serê wan kuştine. Kewata gelo di çarçovê vê rewşa tesîd van guhertinên jeopolîtîkên metirsîdar. Tu dibînî eger Trump girêmane serkevît dikarî di vê rewşa şêl û bêl asayî bike? Ez bi mibariyehey tebîî sedê sed bê şek yanî êkemîn yanî da beyne yanî berî çar sala xwe em hemî yanî heçku dihî bî. Trumpî çar sala hukum kir. Min divêt êk bêt bêjitin çi şer hat li dinyayê hate dirustkirin. Çi şer nebîn. Ne Ukrayna bî, ne Rûsya bî, ne wekî dibêjin Filistîn bî, ne Îsraîl bî. Ev demokrate hatin, Biden û cemaeta xwe hatin. Hema dinya hemî bî agir ka kekar. Sehke Filistînê û sehke Xezze û sehke Îsraîlê û sehke Ukrayna û Rûsya û hêj Îranê. Rastî ev demokratê tenê û muşkîla mezin jî ev Kamîla Haris pisyar lê hat kirinê gotê erê baş e tu çi cêwazî te û Bidenî heye heker tu bî serok gotî min çi cêwazî nîne. Yanî menayê dê nefsê siyasetê kir. Heker hat û nefsê siyasetê kir xelk vê piçek hizra xwe bikitin. Aya kîj baştir bî wextê Trumpî heker bîra me dibêt ka kekar Ez daymen vê qesê dibêjim. Wextê Obamay dabî û Hillary Clintonê, DAIŞ hat teqrîben sê çarikêt Iraqê wergirtin û nizîkî sinûrêt Kurdistanê bîn. Bîra me hemiya têt û geleka şehîd dan ê wî şerî da. Û Obama ma ew Hillary serê sê sala hêlan DAIŞ bimînite xaka Iraqê da û bimînite li wêrê. Û tehdîdekî mezin bî bo Kurdistanê. Belê Trump hat, wextê ewlîka hatî Trumpî bi çar heftiya da cihê her şînwarê DAIŞ nehêladin. Eve bi tenê bî ya Trumpî kirî. Gelekê teyn dê bêjin wila Trump dijî Kurdan e an dê bêjin başa Bidenî çi kir bo Kurda. Ba siyaseta Emrîka ne hosat ê te kirinê. Siyaseta Emrîka da bibîn în Siûdî ye meselen. Mihemed bin Selmanî Bidenî di wextê xwe de wextê hilbijardinê de gotî ez bêm ez ê Mihemed bin Selmanî siza dim, ez sîlehî çekî nafiroşimê. Belê wextê hate waqiî de Mihemed bin Selman neçû pêşwazî li Bidenî nekirin li metarî. Vêca ji ber hindê ez dibêjim ew li ser me dimînit ke Kurd evroke Tîma Trumpî min gelek rastî ku ez ê şem bêjime te cara ewlîka çar salê te ewlîka îhtîmale Trumpî nezanî baş siyasetê tê nedigehişt belê ev tîma dewr û berê Trumpî ku ez nêzîkî wan û min ê dîtîn û ez ê gel wan rabîm û rîniştîm û min heta li gel Trumpî jî ez çûm rîniştim ez ê dibînim ev ca ne wesan e wekî Mîdya û î'lam Belê kak Kak ev pirseke giring e helbet ez ê ser vê jî axivîn. Dê ser vê jî axivîn ev zor pirseke giring e. Pêştir yek ji sedemên sereke ew bû Trump baş dîroka Kurdan nezanî. Heta gote Kurdan li şerê Normandî gel me beşdar nebûye. Yanî vê carê weke tu dibêjî Trump baştir tefahumê gel û waqi'ê Kurdan dike baştir Kurdan dinase. Em behsê siyaseta Amerîka Rojhilata Navî bikeyn. Trump dibêje serdemê min, min Îran dorpêç kiribû. Yek dînar min ev ya yek dolar bû biçît. Helbete li rêkeftina atomî derçûbû. Niha jî dibêje serdemê Biden Îran bûye xudanê 300 milyar dolaran. Heymen û hejmûnayê li Rojhilata Navîn berfireh bûye. Pêtirî 180 caran tenê di salekê de hêrişî bingehên Amerîka li Sûriye û Iraqê kiriye. Li Urdinê serbazên Amerîka jî hatine kuştin bi sedema hêrişên grûpên çekdar. Kewata sebaretî vê hevrikiya li navçeyê heye. Dîtina te eger Trump bête qesrê wê çi bike? Sehkê kak Hekar bila bête bîra me yanî mixabin çunku eve jî sebeb kî ne sebebin ew mirove ne evêt ku wekî dibêjin rojenbîr û tên û gel temsîla wekî dibêjin hikmeta me dikit hikmeta herêmê rastî xelet bîn zor xeletî dikirin meselen deyên Bidenî wextê Bidenî wextê ew mûşeke ji Îranê havêtine Hewlêrê û çend kesek bîne qurban berî berî çend meha Salekê yew çend meha kaya û belê. Emrîk baş e Emrîka Bidenî çi kir? Çi reddek kir bû wekî bê piştgîriya Kurda bikit? Evan fesayla û mîlîşyata çend cara ku hêriş kirine ser xaka Kurdistanê Bidenî û Harrisê çi kiribû Kurda? Çi nekirin? Li vêrê heker me zanî em çawa li gel Trumpî teamilê bikîn, bawer ke beşerê xwe dê neşêtin xwe nêzîkî me Kurda bikit û dê piştgîriya me girtin. Ew siyaseta ku berî nûke me heker em biza ez bêjim jî yanî bi rastî ku Trump Belê belê kay ka tu madem tu desta bî şarezayî tu derdorê nîna sevê tu pirsiyarên me yên serekî em ê ser vê axivîn. Demê me yê dirêj e helbeta tu zanî jî êdî heta elin da sibê heta derencaman em ê bi hev re bîn. Mêvaneke min yê dî jî heye li Amerîka em bizanbîn. Ew jî birêz Peter Simêler damezrêner û sernivîserê bicîkar yê Grûpa Hewalgiriya Capitol li Washington gel me daye. Birêz Peter dema te baş be. Êdî kêmtir demijmêrekê mane girîngtirîn hilbijartin ser astê dinê ku hilbijartinên Amerîka ne wê bi dayî pê. Bi dîtina te gelo vê carê hevsengiya hêzê li Kuşka Spî dê hête guhartin? Wê rewş berevkî veçe? Bes ger me bimîne. Belê birêz Peter, em ê dest bi gotûbêja xwe bikin, helbete pirsa min eke ji bîra te be. Gelo ev hilbijartine tu dibînî ku dê tewazinayê li Koçka Spî bête guhertin di demekê de her du berbijar nêzîkî hev du ne? ئەوەش دەکرێت ڕووبدات هاریس یاخود ترامپ بگەڕێنەوە بۆ کۆشکی سپی بۆ چوار ساڵی داهاتوو لە شیکاگۆ هەندێک کەس دەڵێن دەڵێن لەوانەیە دۆناڵد ترامپ براوە بێت لێرە ئەگەرێک هەیە دەکرێت لەوانەیە هاریسیش ببێتە سەرۆک بە دەنگی ئافرەتەکان چونکە زۆر کەس دەڵێن ژمارەیەکی زۆر لە ئافرەتان دەنگ بە هاریس دەدەن بەڵام دەبێت پێشبینی بکەین و چاوەڕێکەین. بەلی تێ گوتن ku li heft wîlatên Yekîlayîkerên Amerîka Trump û Harris sê bi sê ne. Lê Pensilvamanya maye ku Pensilvanya bi dayika hilbijartina Amerîka tête hesibandin. Xala cewheriyê yeklayîker e. Kewata heta vê demijmêrê gelo awa ku hûn li ser erdê dibînin bêguman hûn li Amerîka ne, hûn rewşê ji nêzîk ve dişopînin. Hûn çawa texmîn dikin gelo? بەڵێ، پەنسلڤێنیا ویلایەتێکی یەکلاکەرەوە دەبێت بۆ هاریس و ترامپ. ئەوان لە چەند جارێک سەردانی پەنسلڤێنیایان کردووە. پرسەکە ئەمەیە، پەنسلڤێنیا دەبێتە ویلایەتێکی یەکلاکەرەوە و ئێستاش swing state ە، ویلایەتێکی یەکلاکەرەوەیە و بە هەمان شێوەش کارۆلاینای باکوور یەکێکە لەو ویلایەتانەی کە دەکرێت ببێتە ویلایەتێکی یەکلاکەرەوە و هەندێک کەسیش پێیان وایە کە پەنسلڤێنیا دەبێتە یەکلاکەرەوە و پێویستە سەرنجی زیاتر لەسەر پەنسلڤێنیا بێت. هاریس لەگەڵ جۆش شەپیرۆ و کارێکی وایان کردووە لە کەمپەینەکانیان زۆر سەرنجیان لەسەر پەنسلڤێنیا بووە و هەوڵیان داوە کە لە پەنسلڤێنیا ببنە زۆرینە و بە هەمان شێوەش لە کەمپەینی دۆناڵد ترەمپ بووە. بەلێ ئەمێ چینە جەم mêvanê xwe Katû. Kay Katû em dizanîn bêguman dibete karê dîje be ji ber ku li wê rê bi awayekî berfireh rewşê te şopandin. Ewa ku bû min cihê serincê bû bo bîneran jî ke we te got derdorên Trump vê carê baş tefahumê digel pirsa Kurdan dikin. Trump jî têgihiştinayî bo pirsa Kurdan cuda ye ji serdemê derbas bûyî û tu dibêjî ji nêzîk ve ez wan nas dikim. Kewata gelo em şê bêjîn eger Trump çû qesrê wê mîna sala 2019 nebe bo nimûne weke Rojavayê Kurdistanê heta weke Herêma Kurdistanê jî. Kake kar min guhê xwe da ewî biraderê gotî Pensilvanya ku Harris pitir çêtin tenzîmê biketin ne wesan e. Êk Shapiro tebîî ew hakimê wîlayeta Pensilvanya ye. Belê ji bîr kir ku cihî evê til Pensilvanya exlebê wana dengê xwe didine Trumpî Ya duwê ewî ji bîr kir ku Armişê teyn, Armiş ku evê heta nûke li Emrîka dîv teqalîdê dixwan in, nêzîk 180 hezaran in, ew hemî dengê xwe didine Trumpî, Trumpî bil'ekis ewî gotî çi tenzîm nebî, Elon Musk eve nêzîkî 20 rojan e li Pennsylvania û Trumpî gelek wextekî dirêj li Pennsylvania, ya duwê jî wîlayeta North Carolina rast dibêjit, North Carolina û Georgia heker bo kê biçit teqrîben helbijardin dê ête yanî girtin hinde xilas. Michigan ew jî zor giring e û Trump heta şevê dî saet du û çarêkekê li yanî ku dibêjin berberî siharê spêdê mal Michigan bisirmanêt Michigan hemiya jî dengê xwe danê ew tiştek dî jî muhîm bî Ku Trumpî vê carê ne wekû cara ewlî ka wextê cara ewlî hatî ew qerare înan derê zid dijî Bisirmana û ku seferê bikin bo Emrîka wana ev care got nexêr Bisirmana aştî divêt Bisirmana seqamgîrî divêtin ez jî li gel hindê me. Vêca ya ez dibînim ev care ev tîma Trumpî eva bêtin tîmekî gelek têgehiştiye û tîmekî ne gel şeran in, dijî şeran in û dê divên avakirin û. û teamilê û aboriyê li gel Amerîka bête kirinê. Ev e tiştê giring e bo tîma Trumpî û Trumpî. Wê her dewletek, welatek bivêtin wekî dibêjitin peywendiyêt baş û ewîdî hebin li gel heker hat û Trumpî bir, vêtin peywendiya wan a ser esasê têgehiştina aborî bit û dîmokrasiyetê bitin û ne ser esasê şera bitin û hema bes şer û ew bin wekî cemaetê Dick Cheney û Liz Cheney û Boltonî evê tenê ku xwe hesab dikin komarî belê dijî Trumpî ne û piştgîriya Harrisê dikin. Ji ber ev mirovê tenê bes ev e hinde sal e heş şera dikin û divên şera li menteqê bikin û wekî dibêjin seqamgîrî neêt li menteqê. Ez wisa dibînim kake kar ew ê peywendiya xwe yanî bi quwet bêxîn heker hat Eker Harîs hat her nefsê yanî xirabtir dê bit baştir nabit bawer bike. Bes tiştekî muhîm rastî mêvanê te got kongres jî gelek gelek giring e û xaseten wekî dibêjin ya pîran senator heker hat û komariya her du wergirtin heta heker Harîsê bir dê gelek gelek bi zehmet kevit bûyê Çi qanûna û çi qeraratêt gelek muhîm û giring biditin û dê feşelê înitin. Belê kak Kato, zor spas Kato Sadullah çavdêrê siyasî. Belê. Gelek spas. Birêz Peter weke mêvanê min gotî behsê siyaseta derve ya Emrîka kir. Helbete di nava Emrîka de ev helbijarine giring in bo Emrîka lê li dervey Emrîka bo welatên cîhanê jî kef helbijarine gelekî giring in. Ji ber ku Emrîka hebûneke berfireh li ser astê hemû kişwerên cîhanê heye, heta li devera me jî heye. Di du salên derbasbûyî de li Rojhilata Ewropa heta digihe Rojhilata Navîn, rewş gelekî dijwar bûye, şerên gelekên dijwar hene, bi dehhezaran mirov hatine kuştin. Emrîka nekariye bi rê û rêbazên din vê pirsê çareser bike. Gelo di çar salên dahatî siyaseta derve ya Emrîka tu çawa dibînî û teamulkirinê digel vê rewşê? Kake xom de gorim dixim. Belê temaşevanê ja êdî mêvanê min peywendiya nema bes em ê hewl bideyn dirêjiyê bi peywendiya xwe bideyn. Belê me got siyaseta derve ya Amerîka tu dibînî çar salên dahatî dê çawa bî. Du salên derbasbûyî Rojhilata Ewropa heta digiha Rojhilata Navîn heta digiha Asya bêguman di rewşeke gelekî dijwar da bûye. Şerên dijwar hebûne. Bi dehhezaran mirov hatine kuştin. Her ku diçe Rewş xirabtir e. Çar salên bê dê rewş çawa be. Dîsan berhal temaşevanên jemê behsê hilbijartinên serokatiya Emrîka bikin. Hilbijartin gelekî giring in. Emrîka welatekî zilhêz e ser astî cîhanê hûn dizanin. Taqîba medya zebelaha cîhanî bikin. Foksa hemiya li ser Emrîka ye. Siyasetmedarên cîhanê, berpirsên bilindên cîhanê her hemû niha taqîba ekranan dikin. Ka gelo li Emrîka kî dê biçe qesrê, şîn yan sor, komarî yan demokrat? Kewata birêz Peter, siyaseta derve ya Emrîka em ê behs bikeyn. Bo çar salên bihêt tu çawa dibînî gelo? Du salên derbasbûyî rewşa dinê gelekî xirab bûbû. یەکێک لە خاڵە ئەرێنییەکان بۆ ترەمپ، ترەمپ سیاسەتێکی دەرەوەی سیاسەتێکی بازرگانی هەیە و هەماهەنگییەکی باشی هەیە بۆ ئەوەی وەبەرهێنان بکات لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بەتایبەتی لەگەڵ ئیسرائیل و ئێران و هەروەها لەگەڵ سعودیەش کەسێکی بازرگانە و زیاتر سەرنجی لەسەر بازرگانیە نەوەک سیاسەت و بەهەمان شێوەش لە بۆ جەنگی ئۆکرانیاش دەکرێت کاریگەری هەبێت. ئەو جەی دی ڤانسی هەیە جێگرەکەی. پێشتریش مایک پەمپێیۆ کاریگەرییەکی زۆر باشیان هەبووە لە ئۆکرانیا و هەروەها با بڵێین هاوپەیمانی ئۆکرانیا بوون. خاڵە ئەرێنییەکە ئەوەیە چەند هەندێک لە کەمینەکانی کۆنگرێس. چاویان لەوەیە کە کابینەیەکی زۆر باش بۆ ئەم کابینەیە پێک بهێنن و ئەمە ڕۆڵی سیناتۆرەکان ئەوەیە کە کابینەیەکی زۆر باش دروست بکەن ئەگەر هەر کەسێک لەمان ببێتە سەرۆکی ئەمریکا و بەڵام من پێم وایە بۆ ترامپ ترامپ سیاسەتی سەرەکی سیاسەتێکی بازرگانی هەیە، کەسێکی بازرگانە و چاوی لەوەیە لە ئاشتی بەرقەرار بێت تاوەکو بتوانێت بازرگانی خۆی بکات و هەموو ئەو ئەگەر بگەڕێنەوە بۆ مێژوو لە ڕابردوودا بە هەمان شێوە ترەمپ کارێکی وای کردووە. Belê birêz Peter, tu zanî ev hemû guhertinên jeopolotîk têne kirin dibe bingehê wan yê sereke yê babet û pirsên aborî û enerjî û rêrewên stratejîkên bazirganî be. Lê dema tu weberhênanê li deverên din yên cîhanê dikey, gerek e yekem tişt ewlehî hebe, bawerî hebe, seqamgîrî hebe, binecî hebe. Ew deverên ku esas in bo nimûna Rojhilata Navîn, nêzî 40% ya enerjiya bazarên cîhanê dabîn dike, agir lê dibarît. Kewata gelo bû zemînesaziyê pêwîst e çi bête kirin? هەموو ئەو کەسە باشانەی لە ئەمریکا و لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست دەیانەوێت بزانن لە داهاتوودا چی دەبێت. لە غەزە 2.3 وەبەرهێنانی جیهان پێکدەهێنێ و هەر وڵاتێکی دیکەش لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بە هەمان شێوە کاریگەریان هەیە لەسەر ئابووری جیهان و لە لوبنانیش خەڵکی دەیانەوێت ئاسایشیان هەبێت و ئەمەش خاڵێکی سەرەکییە بۆ ئەوەی بتوانین سەقامگیری و ئاشتی لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست دەستەبەر بکرێت تاوەکو بتوانن GDP خۆیان بەرەو پێشەوە ببەن و فراوانی بکەن و داهاتی ناوخۆی وڵاتەکان لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست زیاتر بێت. خەڵکی نیگەرانن لەوەی کە لە ناوچەکە دەگوزەرێت و خەڵکی نیگەرانن لەوەی کە داهاتووی منداڵەکانیان چی بەسەر دێت لەم دۆخەدا. ئیسرائیل ئێستا لە کێشەیە چونکە دەبینین ئێستا شەڕ هەیە لە غەزە، لە لوبنان و هەروەها ئەمەش وای کردووە تێکڕای بەرهەمی ناوخۆی وڵاتەکە، GDP، وڵاتەکە دابەزێت و ئەمەش کاریگەری لەسەر وڵاتەکە هەیە و پێویستە کار بکرێت بۆ ئەوەی ئاشتی و سەقامگیری لە ناوچەکە بێتە کایەوە و ترەمپ و هاریسیش لەم ڕاستیە تێدەگەن. سیاسەت تەنها لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست نییە، بەڵکو پێویستە لە سەرانسەری جیهان ئاشتی هەبێت تاوەکو بتوانن بازرگانی بکرێت و وڵاتان GDP خۆیان فراوان بکەن و بوونی شەڕ لە جیهان کێشەیەکە مەترسییەکە بۆ تەواوی جیهان و بۆ نمونەش ئەگەر سعودیە بە نمونە وەربگرین کارێکی بازرگانیکی باش دەکات. بەلێ کەواتە مەبەست ئەمە ژیان بەحسی ڕۆژهەڵات کەین ji ber ku bînerê me rojhelatî ye û vêrê jî devereke giring e tu zanî hebûna Amerîka bi berfirehî li vê deverê heye. Birêz Peter komeke bêguman fakteran heye fakterên li mêjîneyê teyîn komeke sedeman heye ku bûne sedemên sereke ku berdewam pirsgirêk û şer û şîq li Rojhelata Navîn hebin heta li deverên din jî. Kewate gel û bêyî çareserkirina van fakteran, bêyî çareserkirina van sedeman tu caran aştî li vê deverê nayet heta niha jî li vê deverê fakterê şer dixwe. Hind netewên serdest hene dixwazin netewên din berdewam tepa ser kin, berdewam bi agir û asin wan bihelînin. Kewate gel û ta çend giring e Amerîka koka vê meselê bigere. Binemayê serekiya van pirsgirêkan çareser bike. من پێم وایە ئەمریکا پێویستە بوونی هەبێت لە ناوچەکە و لەوانەیە پێشتر چەندین هەڵە کرابێت ئەو کاتێک کە بوش هاتە عێراق و هەروەها ئەو هەڵەیەکە لە ئەفغانستان کرا. هەمووان بزنس و بازرگانی ئەمریکایان خۆش دەوێت و دەیانەوێت ئەمریکا وەبەرهێنان بکا و ئیسرائیلییەکان و فەڵەستینییەکان هەمووان چاویان لەوەیە کە وەبەرهێنان بکەن، بازرگانی بکەن لەگەڵ ئەمریکا. ئەمە شتێکی سەرنجڕاکێشە بۆ ئەو بازرگانانە و هەندێک کەس پێشتر ئەمەیان وتووە و پێشتریش ئەم شتانە ڕوویان داوە و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست پێویستە. ئاسایش و سەقامگیری تێدا بێت و پێویستە کار کار بکرێت بۆ ئەوەی ئەم ناوچەیە سەقامگیر بێت تاوەکو وڵاتان بازرگانی خۆیان بکەن. من پێم وایە ئەو چارەسەری کە ئیسرائیل دەیەوێت ئەو ڕووداوانەی کە لە حەوتی ئۆکتۆبەری 2023 ڕوویاندا بووە هۆی ئەوەی کە ئابووری وڵاتەکە دابەزێت و هەموو بازرگانەکان وایان لێهات کە کارەکانیان کەمێک کارەکانیان لەدەست بدەن و بووە هۆی ئەوەی کە نەتوانن بە شێوەیەکی باش بازرگانی خۆیان ئەنجام بدەن و ئەمەش کاریگەرییەکی زۆری هەبوو لەسەر بازرگانەکان و عێراقیش یەکێکە لەو وڵاتانەی کە کاریگەر بووە و ئەمەش وای کردووە گاز لە ئێرانەوە هاوردە بکات و گاز لە ئێران بکڕێت و هەموو ئەو شتانەی کە ڕوودەدەن ئەگەر بیر بکەینەوە سیاسەت سیاسەت لێرەدا ئاسانە پێویستە وا بکەین و ئاشتی و سەقامگیری ناوچەکەدا هەبێت تاوەکو بتوانن خەڵکی بازرگانی بکەن بتوانن بگەڕێنەوە سەر کارەکانیان و لە ئەمریکاش بۆ نمونە مەکسیکیەکان و ئەوروپیەکان ئەوانەیە ئەوانیش ئەوەیان دەوێت لە ئەمریکا کە سەقامگیری هەبێت برێز پێتەر زێدەتر تو بەحسی بابەت و پرسێن بازرگانیت کەی لێ ئەمریکا پشتی شەڕی جیهانی دووەم لە سیاسەتا خوا دەرڤە زێدەتر مۆڕاڵێکی سیاسی هەبوویە هەڤپەیمانێن خوا پاراستنە هەبوون ئەمریکا باوەکی بەرفرەه لە ئەوروپا حەتا دگە ئاسیا بۆ ڕۆژهەڵاتا ناڤین هەیە جودا ژە وڵاتێن دنیێن سەردەستێن دەڤەرێ بۆ نمونە یەکەتیا سۆڤیەتا بەرێ حەتا داویێ. هەڤپەیمانیێن ئەمریکا پشتا خوا بە ئەمریکا گەرم دکرن گرێ ددان. هەر وڵاتێ کە ئەمریکا تێدا بوویە ڤی وڵاتی گەشە کریە باوەیکە نەوعی. کەواتە گەلو تا چەند گرنگە ئەڤ سیاسەتا ئەمریکا بێ بەردەوامی پێ بێتە دان. هەڤپەیمانێ نوێ ژێ زویر نەبن. هەر پشتا خوا پێ گرێ دەن، پشت گەرمێ نوێ بن. I mean, we had, I mean, America's, I mean, America has, has, has to intervene ئێمە لە ئەمریکا پێویستە دەستوەردان بکەین لە هەندێک ڕۆوە و پێویستە دەرفەت بدەین و پێویستە دەستوەردان بکەین بە شێوەیەکی باش تاوەکو سەقامگیری هەبێت و پێویستە سەیری بارودۆخەکە بکەین و بۆ نمونە ئەگەر بگەڕێینەوە بۆ جەنگی جیهانی دووەم ئێمە هەوڵمان داوە تاوەکو ئابووری جیهان سەقامگیر بێن و ئێمە جی لە ئەندامی جی حەوتین و با بڵێین بەرپرسیارەتیمان هەیە بۆ ئەوەی سەقامگیری هەبێت تاوەکو وڵاتانی ئەفریقی تەنانەت وڵاتانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستیش هەست بە سەقامگیری بکەن و ئەگەر سەیر بکەین سەیری ئەوروپا بکەین دوای جەنگی جیهانی کاریگەریەکی ئەرێنی هەیە دوای جەنگی جیهانی. ئابووری جیهان بەرەو پێشەوە چووە و هەموو ئەو قسانەی کە دەکرێت قسانێکی زۆر با بڵێن نەرێنین، بەڵام ئێستا ئەوەی لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست ڕوودەدات پێویستە گوێ لەم نیگەرانیانە بگیرێت و پێویستە یەکێتی ئەوروپا و ئەمریکا کە سەرکردایەتی ناتۆ دەکەن، سەرکردایەتی یەکێتی ئەوروپا دەکەن، وڵاتانی ئەوروپا پێویستە گوێ لەم نیگەرانیانە بگرن و پێویستە کار بکەن تاوەکو سەقامگیری هەبێت و پێویستە ئەمریکا کار لەسەر ئەمە بکات بۆ ئەوەی کاریگەرییەکان زیاتر خراپ نەبن. وەلێ لەوە سەر عەردێ هەیە لە ڕوژهەڵاتە ناڤین ڕەوش توندتر دبە. بۆ نموونە دە دەما ساڵەکێ دا لە پشتی شەڕێ ئیسرائیل و حەماس پێتری دە جاران بڵینکن هاتگە ڕوژهەڵاتە ناڤین نەکاریە ئاگربەستێ بینتە ڕوژەڤێ. گەلێک جاران تێ گوتن بنیامین ناتانیاهۆ بیا بایدن نەکریە. بەردەوام شەڕ دگە لوبنان بێگومان ئەو چەپەر ڤەکریە و ڤی ئالی ڤەکریە نها شەڕێ ئیسرائیل ئیرانێ هەیە گەلێک جاران باوەیەکی ڕاستەوخۆیە لە هەڤدوو دخوەن ئیران نها ژی گەفان دکە کو جارەکی din wê ئیسرائیلێ موشەک باران بکە wê tola xwe ya hêrişa dawiyê lê veke. Kewate gelo di vî serûbendî da siyaseta Amerîka tu çi hat bînî? I mean, I think, um, من پێم وایە سیاسەتی ئەمریکا و ئەگەر سەرنج بدەین ئەوەی ئەم سەرۆکی ئەمریکا چی کردووە و هەروەها ئەوەشی کە واقع ڕوئەدات و بلینکن بەم سەردانانەی کە چۆن کاریگەری لەسەر سیاسەتی ئەمریکا هەبووە و هەوڵی داوە. کاریگەرییەکان، کاریگەرییە خراپەکان کەمتر بکاتەوە، ئاڵنگارییەکان کەمتر بکاتەوە. ڕوونە و ئەمریکاش پێویستە ڕوون و ئاشکرا بێت کە پێگەی چییە و ئامانجی چییە لەم کارەدا، بۆچی دەبێت ئاڵنگارییەکان کەمتر بکات و ئەم شەڕە شەڕی ئازادییە دەکرێت، شەڕێکە بۆ پاراستنی خود و حەماس ئەوەی کە دەیکات نوێنەرایەتی خەڵکی فەڵەستین ناکات، نوێنەرایەتی شیعە ناکات لە لوبنان. ئەمە شەڕێکە کە با بڵێین نرخێکی زۆر دراوە لە ناوچەکە، نرخێکی زۆر دراوە، باجێکی زۆر دراوە بەهۆی ئەم هەڵەی حەماس کە کردوویەتی بەم هێرشانەی و ئێرانیش بە ملیاران دۆلار سەرف دەکات بۆ ئەوەی مووشەک بنێرێت بۆ ئەم گروپانە و من پێم وایە هەواڵە خۆشەکە ئەوەیە کە پێویستە ئیماراتی هاوپەیمان لەگەڵ ئیسرائیل، سعودیە هاوپەیمانە لەگەڵ ئیسرائیل و زۆربەی وڵاتانی وڵاتان لە ناوچەکە کوردستان هەمووان ئەمانە تا ڕادەیەک هاوپەیمانن لەگەڵ ئیسرائیل. من پێم وایە پێویستە ڕاستییەکان بوترێن لەم حاڵەتەدا و پێویستە خەڵک و زۆربەی خەڵک چاوی لەوەیە کە ئیسرائیل پەراوێز نەخرێت و پێویستە ئێرانیش بە ڕوونی ئەم کارە بکات بتوانێت با بڵێین سەقامگیری لە ناوچەکە بێتە ئاراوە تاوەکو بتوانێت لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست کاری بازرگانی خۆی بکات و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست چیرۆکێکی دوور و درێژی هەیە پێویستە کۆمەڵگەی ئەمریکا پێویستە ئەمریکا هەماهەنگییەکی باشی هەبێت پەیوەندییەکی بازرگانی و ئابووری باشی لەگەڵ وڵاتانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست هەبێت و پێویستە کار بکات بۆ ئەوەی ئەو سیاسەتەی خۆی داڕێژێت بە شێوەیەکی باش و تاوانبار تاوانبارە لە هەر شوێنێک بێت، تیرۆریست هەر تیرۆریستە لە هەر شوێنێکی ئەم دنیایە بێت، لە ئەمریکا بێت، لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بێت و پێویستە ڕووبەڕوویان بینەوە. بەڵێ بەڵێ برێز پیتەر ئەکە بەحسی کوردا بکەین هەڵبەتە لە بیرا مەیە کو لە ساڵ 1991 ئەمریکا بەشدار بوو لە قەرارە 688 یا جڤاتا ئەولەکاریە نێڤدۆلەتی دەڤەرا دژە فڕین لە 2003 یان بێگومان دگەل کوردان و لە 2014 ژی دگەل کوردان نها ژی پەیوەندیێن ئەمریکا دگەل کوردان پەیوەندیێن گەلێکن باشن ژاریە سەربازی بازرگانی کەلتوری سیاسی دیبلۆماسی ڤە هەبوونەکا باش لە هەولێرێ هەیە. کەواتە سیاسەتا بێت یا ئەمریکا لە هەمبەر کوردان گەل و تو چاوات بینی؟ من پێم وایە کورد لە واشنتن و کورد با بڵێن هەولێر و واشنتن پەیوەندیەکی زۆر باشیان هەیە و پێویستە سەرنجی بخرێتە سەر و کوردستان لە زۆر ڕووەوە هەرێمێکی پێشکەوتووە، وڵاتێکی پێشکەوتووە و چەندین لە چەندین ڕووەوە توانیویەتی متمانەی خۆی لەلایەن هاوپەیمانەکانی بسەلمێنێت و پتەوتری بکات، ئەمە خاڵێکە کە پێویستە سەرنجی زیاتری بخرێتە سەر و لە بواری ئابووری و بازرگانیشەوە پێم وابێ کوردستان و گەلی کورد هێزێکی ئابووریان هەیە کە بتوانن وەبەرهێنان بکەن و پێویستە کاری و دەکرێت کاریگەریان هەبێت لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بە گشتی و پێشمەرگە لە توانی بەرگری لە هەرێمی کوردستان بکات توایی بەرگری لە تەواوی عێراق بکات و واشنتن و کوردستان هەر شتێک ڕووبدات ئەم دوو لایە پێکەوە بە بەهێزی دەمێنەوە پێکەوە لە شان بە شانی یەک و نزیک دەبن پێکەوە و دەبینی هێزی ئەمریکا لە ناوچەکە هەن ئەمە شتێکی زۆر گرنگە پێویستە ئەم پەیوەندیە بەهێز بێت. بەڵێ برێز پێتەر سیمێلەر دامەزرێنەر و سەرنویسەرێ بجیکاریێ گروپا هەوالگیریە کاپیتۆڵ لە واشنتۆن. گەلێکی سوپاس برێز پێتەر.